Li Hewlêrê li vê derê di encama şorteke elektrîkê de yanî kontakeke kehrebê de agir bi mala penaberekî ji Kobanê ket navê wî Xebat e. Îro programa berpirsyar zî li ser hebû. Hemû tiştên ku di malê de bûn şewitîn. Niha ew mala xwe dixwaze nû bike. Heta niha hinek pere ji vî alî ji wî alî deyn kirine derdora 1500 dolar kom kirine ji bo ku malê ji nû ve çêbike. Di programa berpirsyar de berpirsê saziyekê got ew ê bibin alîkar ji bo avakirina wê malê ji nû ve avakirina wê malê. Helebçe Sadûn çû bi çavên xwe dît ku rewş çawa ye û çi alîkarî ji wî penaberê Kurd re ku mala wî şewitiye çi jê re lazim e. Malê nûjen dike piştî ku agir keda çar salan li ber xwe birî. Xebat, xelkê bajarê Kobanê ye û çar sal e li Hewlêrê dimîne û wekû kirêkar kar dike. Beriya çend rojan di encama şortekê eleketrîkê de agir bi mala wî dikeve. Hemû mal û halê wî di wî agirî de çû. Niha jî xwedanê malê daxwaza nûjenkirina xanî jê dike. Min jî di hemamê de bûm. Pênc deqa ez derketim min dî bîn tê. Min deriyê salonê vekir agir ji wî ayî de dihat. Ji xorfetnomê de paşê dihat. Hal bû ku ez vemirînim min nikanîbû. Dûman e. Ez reviyam cem xwediyê marketê min metfaî anî venemrîm. Me telefûnê herîqê kir. Piştî herîq hat hetanî ku vemirand yanî tiştek tê nema. Tû jî hemû şewitî yanî tiştek tê nema. Piştî herîq çû me temaşe kir min witî tiştek tê nemayê. Yanî xwe mal gişî şewitî tev pera. Bê mal maye. Cîranan ew û hevjîna wî û her du zarokên wî Abdulqadir û Şirîn li xwe girtine. Heta mal were nûjenkirin, tenê bi cil û bergên li ber xwe û bûka şirîn ji malê rizgar bûne. Em çûne dikan, mama got mama me kilet bixwaze em ê here dikan. Ez got temam. Em cila xwe kirin û yan derketin. Îslamê min jî hemamê bû. Teqrîben 15 deqa deh deqa dikanê dirêj nekir. Em hatin bava ar malê ket ê xwe bir min dire xwe xwe derx min nebû. Çend xetra xelk didi sê xwe hewil kim wanî bir van dir nebû. Ê kesê merî me vir ew nak kes nîye. Ne xwişka me ne merî me ne kes ew nîye. Wetayê me Sûrî pîs bû em hate vir ew e. Ne xwişk ne xwedî ne bav kes vir nîye. Em hate ba cîranê xwe. Wela cîran. Erê em dost hevalê min ew e. Bi gotina xebat nûjenkirina malê heta niha ew 1500 dolarên Emrîkî deyndar kiriye. Niha jî li nîvê rê maye. Em çûn Yûnê jî îstîqbal nekirin Yûnê got heta li mewîdekê bistînin. Ez ê mewîdê ser xaniyê şewitî çawa bistînim? Lê tiştekî me nemaye. Heta ana ez pera deyn dikim ez xanî çê dikim ser hesabê xwe. Heta ana yanî 1500 dolar min deyn kiriye ez pê xanî çê dikim. Û ev em dixwazin kesek yardimî me bike em vî halî xelas bikin. Çar sal bû xebat kar dikir ji bo dabînkirina jiyaneke baş ji bo xwe û malbata xwe. Bawer nedikir rojek were careke din ji yekem gav ve dest pê bike. Niha jî li benda alîkariyekî ye ku careke din riya wî veke û zelal bike. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Hewlêr.